Gotina serwerê mirovatiyê ye Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem demê dibêjîtin û me tirsînîtin ji derdê çava. Ektheru men yemutu min ummetî ba'de qedaillahi ve qederihi bil eyn. Piraniya miriyên ummeta min piştî qeza û qedera Rebbil Alemînî derdê çava çin. Berindê çav e, mirova dikujît, heywana dikujît, mala disojît, mala wêran diketin. Ev e Yaqûb e eleyhîsselatu wesselam. Yaqûbê pêxemberê, babê pêxemberê, kurê pêxemberî. Demê nesîhetê li kurê xwe diketin di veşartina nediyarkirina nîmetekê de ji tirsên çava û hesadetê. Demê dibêjîtin, Ya benîye la tedxulû min babin wahid wedxulû min ebwabin muteferrîqe. Ey kurêk min! Hîn hemî pêk ve dergehekî re neçin jor, belku dergehê cida cida re hîn herin jor. Ji Xwedê dixwazîn me û we hemiya parêzîtin ji derdê çava.